برپرسên û nereyatiya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê enekesê li Herêmê Nûrî Brîmo dibêje leşkerê roj rahînan kirîne û amade ye ji bo cîgirbûnê li navçeya aram li Sûriyê. Berpirsên û nereyatiya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê enekesê li Herêma Kurdistanê Nûrî Brîmo dibêje leşkerê roj balê leşkerî yê Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê hêzekî xudan ezmûn e û selmandiyek ku dijî terûr e. Nûrî Brîmo dê lêdwanekî de ji bo Ajansa Anadola Tirkiye gotiye hetanha durustkirina navçeya aram li Sûriyê neketiye dêwarê bicîkirinê de. Lê herdema bikeve di buwarê bicîkirinê de leşkerê roj amade ye weke hêzekî dijî terûrê be. Aramîxwaz lê temamiya navçeyê cih bigire û esayîşa navçeyê lê stûyê xwe bigire û bibête sedema aramiyê. Endamê Komîta Navindiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Nûrî Brîmo herwiha got leşkerê roj li Herêma Kurdistanê yan Kurdistana Sûriyê yan li her cihekî din be sedemê aramiyê ye. Di salên borî de bi hemî şiyanên xwe li dijî Daişê xebat kirine û hilgirê peyama dûsayetiyê ji bo welatên cîran e. Berpirsên û neratiya Encumena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê enekesê li Herêma Kurdistanê dibêje bêdihan grûpan li Sûriyê hene lê ji bilî wêrankirinê, neseqamgiriyê çî din berhem neanîne. Lê vegera leşkerên roj wê aramiyê ji bo xelk û xaka Kurdistana Sûriyê vegerîne. Brîmo da zanîn ku PYD û PKK di dema borî de jî û niha jî rêgirî li kar û çalakiyên enekesê û vegera leşkerê roj dikin û durustkirina navçeya aram eger li jêr çavdêriya welatên Zilhêz de be. Dê lê berjewendiya hemî pêkhateyên navçeyê de be. Dê ew şer ve miran dibe ku li Sûriyê çendîn salan e berdewam e. Li gor pîvannasan navçeya aram li Sûriyê bi dirêjahiya sînorê Kurdistana Sûriye û Tirkiye bi 46 kilometre û ferahiya 32 kilometran e û navçeyên Qamişlo û Tiltemir û Dirbasiyê û Amûdê û Tilhemîs û Serêkaniyê û Tirbispiyê û Tilkoçer û Dêrikê lê parêzgeha Hesekê li xwe digire û Girêspî lê parêzgeha Reqay û Kobanî jî li xwe digire. Brîmo da zanîn ji xwe leşkerên roj, keç û kurên van navçeyên Kurdistana Sûriyê ne, serbarî Herêma Efrînê û navçeyên din. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mislim Mihemed her derbarê vê mijarê de ragihandbû. Berî pêşînyarkirina navçeya aram sê sînaryo ji bo navçeyê hebûn û sînaryoyê rêveberina navçeyê ji pêkhateyên herêmê xwe ji hemiyan baştir e. Herwiha got avakirina navçeya aram giring e ji Tirkiye re û Tirkiye rêj de li ser avakirina wê ji ber ku ji bo parastina wê baş e. Mislim Mihemed herwiha got di meydana siyasî û navdewletî ji bo durustkirina navçeya aram li Sûriyê ji bilî hebûna Îran û Rûsyê gelek welatên din jî hene lê Tirkiye û Amerîka bihêztirîn lîstikvanên di avakirina wê navçeyê de. Lê heta niha tenê gotin derbarî avakirina wê de hene û danûstandin û civîn berdewam in û tiştek neketiye di buwarê bicihkirinê de bi awayekî praktîkî. Wî endamê Polîtbîroya PDKSê derbarî pêşmergeyên roj de got xelkên navçeyê dilxweş e bê projeya avakirina navçeya aram de. Lê eger li jêr çavdêriya navdewletî de be bê rêveberiyeka nû jêre were avakirin jê pêkhateyên herêmê û pêşmergeyên roj parastina tevahiya sînorê wê bike.